Li ser rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û taybetîtir jî egera êrîşa Tirkiyê bo ser Kobanî em ê di giftigoyekê bikin digel birêz Sînem Mihemed nûnera Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê li Amerîkayê ku ji Washingtonê ve bi me re Sînem xanim dem baş. Îşev gelek nerînên berpirsên Amerîkî me bihîstin lê tişteke zelal tê de nebû kanê dê Rojavayê Kurdistanê biparêze yan ne. Bi bawera te Amerîka dê Rojavayê Kurdistanê ji êrîşên Tirkiyê biparêze? Dem baş ji bo we jî û ji we hemî temaşvanê we hêja. Niha wek hûn dizanin niha şerekî piştî hilweşandinê rejîmê Esed û rejîmê Beas şerekî ji aliyê şetan ku girêdayî Tirkiyê hat kirin li ser Minbijê û her wiha jî ser Sedê Tişrî niha çêdibe. Ew şer taban bi yanî bi alîkariyê Tirka Tirkiye dixwaze niha li vê rewşê de hûn hemî dizanin niha rewşê Amerîka rewşekî navberê her du rêvebiriyê ne. Yanî rêvebiriyê nû ya Trump hîn dest pê nekiriye, rêvebiriyê niha yan Biden hindik yanî wextekî demekî kin cê re mayî ku dîsa ew rêvebirî dest desthilatdariyê derkeve. Bo wê jî nikarî ev rêvebiriyê nû rêvebiriyê Biden niha nikarî ti qanûnin yan ti biryarin zêde bistînin. Bi wê jî her her hewldanê wan ku karibin ev şer bisekînin. Naxwazin niha şerekî biqewimê û niha em me dît seranserê Sûriyê niha agirbest çêbûye, şer nîne. Bi wê jî em jî wek xelkê Xweseriya Demokrat û xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê em dixwazin Ev jî li gel me şer rawestê û em êdî em tevlî avakirinekî ji bo Sûriyekî nû em wê dixwazin. Lê heya niha israrê Tirkiyê ku êrîşê li ser Kurda gelekî israr dike. Rastî Amerîka bi hewldanên gelekî mezin û bi israr navberê Tirkiye û navberê me û navberê yanî grûbên ku çekdar muhawelat yanî hewldanên wan gelekî hene bû çend roja ser wê hewldanê xwe rastî gelekî disekinin û dixwazin bi alîkariyê bike bo Qesedê bo xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku ti cara şer naqewimê ew gerek agirbest werê kirin û me dît ê Wezaretê Karê Derve gotine em ê niha agirbestekî bikin heta dawiyê vê heftê ew jî baş e heta niha lê em dixwazin ew agirbest berdewamî bibe. Ji bo em karibin em aliyekî din, aliyekî siyasî, aliyekî avakirinekî Sûriyekî nû bi hemî Sûriyê re em dest pê bikin. Em wê dixwazin lê mixabin Tirkiyê bêliyê dixwaze berê me bidê şer û rastî ew gelekî xerab e ne ji bo hemî Kurda, ne ji bo bes miletê Kurd, ji bo hemî hemwelatiyên ku li herêmê me re dijîn. Lê Sînem Xan, Îlham Ehmed em dizanin ku nameyek şandiye ji bo Donald Trump. Di nameya xwe de taybet li ser egera êrîşa Tirkiye bo ser Kobaniyê sekiniye yan jî hindek tiştên din xwastê din jî tê de hene. Hûrgiliyên vê nameyê tu dikarî tiştekê ji me re zêde bikî? Rast e. Niha name şû ji bo Serokê Trump min got hîn dest pê nekiriye desthilatdariyê xwe yan hikûmet hîn dest lê nekirî lê Trump karibê tesîrekî baş li ser Erdogan bike. Çimkî berê jî têkilî wî bi wî re heye. Yanî birêz Îlham Ehmed dixwast ew têkilî wî bi Erdogan re ku niha bi kar bike ku heta niha ew agir bisekinîne, ew şer bisekinîne ku wexta Trump were li ser desthilatdariyê wê demê hemî tişt aram bê. Yanî em naxwazin demê Trump were desthilatdariyê xwe ku bibîne heremekî şer e, heremekî alozî ye. Ser wê esasê yanî gotin em karibin yanî nav wê namê de jî gotine em dixwazin ew şer bisekinê û Trump jî karibê yanî zor bike û li ser Erdogan ku ew şer bisekinê û wê demê jî aramiyekî li hemî Sûriyê. Wek Trump dixwast, tim Trump dixwast digot ez ê aramiyekî li Rojhilata Navîn ez dê dixwazim. Bi wê jî xwestekî min jî ew bû. Baş e. Piştî destbikarbûna Donald Trump dema ku hate ser kar li Amerîkayê, bi nerîna we Amerîka dê hêzên xwe li Sûriyê bihêle? Heya niha ê bihêlê. Lê wexta Trump were hîn rastî ne diyar e. Ne diyar e ku bihêlê ya na. Ev li ser grûbê ku bi Trump re heye çawa karibin yanî wî qane bikin. Trump wek min gotî Trump naxwaze têkevê aliyekî yan ciyekî ku şer û alozî tê de heye. Ew naxwaze. Û carekê gotiye, gotiye yanî ti ti meslehetê me, ti berjewendiyê me li Sûriyê nîne yanî. Lê niha ez dibînim Trump ez texmîn dikim ê bimînê heta aramiyekî li hemî Sûriyê çêbibê. Çimkî ekîpê ku bîre ye. Mesela em bêjin ê niha hatî tayînkirin wek wezîrê karê derve ye. Ev gelekî piştgiriyê Kurda piştgiriyê ku aramî li Sûriyê bikin piştgiriyê jî Qesedê jî dikin. Her wiha jî ê hatî tayînkirin Meclis el-Emn el-Qewmî em dibêjin Asayişa Niştîmanî ew gelekî ew gelekî giring e ciyê wî ew jî rastî insanekî li nav kongres de bû demê wexte li kongres de bû gelekî piştgiriyê Kurda dikin. Bê wê jî em dibînin her du eger tesîrekî baş li Trump bikirin ez texmîn nakim Trump bikişê. Te behsa kongresê kir. Lê dîsa em nizanin yanî dîsa em nizanin aslında. Baş e. Li kongres û li Encumena Pîran piştgiriya ji bo Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Yanî kongresa niha heyî, Encumena Pîran ku niha ya hatiye hilbijartin. Karê pirsê xwe dubare bike ew ê. Li Kongresa Amerîkayê û li Encumena Pîran piştgiriya ji bo Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Bi hêz e, heye? Tamam. Heya niha, heya niha hey, yanî kongres, endamê kongres ê berê û ê nû hatine, yanî piranê wan rastî ji bo Kurda gelekî helwestekî baş û alîkarî dikin. Em wê dibînin. Him alî Sinêt e, him alî Sinêt, Meclisi Şuyûx, him alî jî ê perleman yanî ê ê Nuwab. Vane her duka gelekî endamê wan hene ku Kurda re alîkar in û piştgiriyê Kurda dikin. Vaya jî me dît demê me hevdîtinê xwe dikir li hundirê kongres. Li hundirê kongres grûbekî jî heye, grûbekî em dibên grûbê alîkirê Kurda li kongres e. Congressional Kurdish Caucus. Ew jî heye, ev grûbekî mezin e ne biçûk e, teqrîben 50 endamê wan hebû. Ev însanên me hemî piştgiriyê pirsgirêkê gelê Kurd dikirin. Gelek in. Bo wê jî yanî hevdîtinê me bi wan re berdewam dikir û heya niha jî berdewam e. Gelekî sînetor jî hene heya niha hevdîtinê me bi wan re berdewam dike. Ew jî hewldanên wan hene ku sînetorekî ji aliyê Trump, sînetorekî ji aliyê niha Biden her du hewldanên wan hene ku tesîrekî yek li ser Biden bike, yek li ser Trump bike ku ew şer rawestînin û ti cara şer li Rojhilata Navîn û Sûriyê, Bakurê Rojhilatê Sûriyê taybet li ser Kurda gerek bisekine. Hemî mesajê wan yek e. Mesajekî didin ku însanên Kurd ya Hêzên Sûriya Demokratîk heya niha ê me re alîkar bibin, alîkar bûn ku me şerê DAIŞ me li widerê li Sûriyê me karîbe hemî yanî tine bikin, wê demê gerek e em wê gelê em bi tenê xwe nehêlin. Ev mesajê wan heya niha. Baş e, niha Amerîka niha amade ye heman ev piştgiriya ku di warê serbazî de dide HSD'ê, di warê siyasî de bide MSD'ê jî. Niha ji warê siyasî de niha bû qonaqekî din. Em ketin merhelakê nû. Em dibînin niha Sûriyê piştî hilweşandinê rejîmê Esed rastî niha û desthilatdariyê ku niha li Şamê heye û her kesê dizanê kî li van e. Niha em jî me bang kir me got em ê jî wek Kurd ya wek xelkên Bakurê Rojhilatê Sûriyê hemî Kurdê wê, Erebê wê, Suryanê wê, Mesîhê, Xristiyanê wê hemî em beşekî ji vê Sûriyeyê. Em ne ji wê beşî em ne Sûrî ne qut bûne, qut nebûne. Bo wê jî em gerek bo pêşerojê Sûriyê em jî hene. Wek em çawa ev karibana rolekî mezin bilîstêna yanî li rolekî mezin wek Qesedê, wek Kurda, wek hemî pêkhatiyê ku derê karibene rolekî mezin li Sûriyê bilîzin, çawa me terorê DAIŞ me tine kir, wê demê jî em jî beşekî ji vê serkeftinê ku dibêjin niha li Sûriyê çêbûyî, em beşekî esasî ne. Bi wê jî em gerek beşekî esasî pêşerojê Sûriyê jî hebin. Wek Emrîke, wek Emrîke daxanê wan gelekî hebû, digotin ji vir wiha de hemî pêkhatiyên Sûriyê, hemî pêkhatiyên Sûriyê wek Kurd, wek Durzî, wek pêkhatiyên ol ê din gereke rolê wan pêşerojê Sûriyê hebe. Ew bangê wan ew e, ev jî wê dixwazin. Wê ji bo Kurd çawa ye Sînem xanim? Bo nimûne tu dibêje Amerîka dibêje ji bo Kurd û ji bo hemû pêkhateyên olî û neteweyî. Taybet ji bo Kurd nerîna Amerîkayê çi ye? Mekanîzma Amerîkayê ya piştgiriya Kurdan çi ye? Hemû Kurd bi hev re û aliyên siyasî yên Kurd yek şanda Kurdî hebin piştgiriyê bide biçe Şamê û biçe civaka navdewletî yan piştgirî ji rêveberiya xweser e tenê? Ji bo Kurd vaye tiştekî din e. Bo Kurd Amerîka dinirin Kurdê Rojava hemî Kurdê yek in yanî ferq nîne nav wan de. Gerek niha em pirsgirêkê Kurd li ser Kurda dimînê ne ser Amerîka dimînê. Amerîka gerek em xwe hazir bikin em namekê yek, projeyekî yek, nirînekî yek bi hev re em bişin em bêjin ji Amerîkê re ev projeyê me ye, ev nirînê me ye, em çawa dixwazin ji bo çarenûsê me bo yanî Sûriyeyê nû çawa ye. Gerek ve yek ser me dimînê em wek Kurd e. Em Kurdê Rojava gerek niha ji vir wiha de ez dibêjim gerek em destê xwe bikin destê yek. Yanî eger encûmanê Kurdî, eger Kurdê me ê berê hewldanê Emrîke hene ku diyalogê Kurdî-Kurdî dîsa carekî din pêk bînê û rastî li ser wê jî kar kirin û em wê dixwazin. Niha rewş hatî guhertin, rewş ne wekî berê salekî, rewş ne wekî berê bi 14 salê, rewş niha Qunaqekî nû niha şaranûsê Kurda gerekê bêrî bikê. Ev em dixwazin mesela niha wek Kurd çi çi helwestê niha li Sûriyê ji bo Kurd li li distûrê Sûriyê nû. Ev jî gerek hebin. Mafê Kurda gerek misoger bibê li distûrê Sûriyê nû. Weye gelekî muhim e ji me re. Bi wê jî ez nikarim bi tenê xwe ez wê gotinê bêjim. Yan encûmanê Kurdî bi tenê xwe jî nikare wê gotinê bêjê. Bi wê jî her bi hev re hemî Kurdê me, hemî gelê Kurd û partiyên siyasî, saziyên ê medenî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê gerek bibin yek, westek yek, nirînek yek em bişin Şamê. Demek beriya niha Fermandeyê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî peyamek daye. Di torên civakî de dibêje ku ew amade ne ji bo pêşniyarekê ku Kobanê bibe navçeyeke bêçek bi serpereştî û amadehiya Amerîkayê. Li ser vê yekê nerîna we çi ye? Bi nerîna te Amerîka dê tiştekê wiha bike, pêngavekê wiha bavêje? Yanî gurê tiştê ku dibê de diqewimê. Tirkiye tim helwestê wan tim şer yanî ber vê şer dibê. Tirkiye tim dixwazê êrîşekî li derê bike ne bes ku Kobanî bistînê. Hemî Sûriyê erdê Sûriyê berçav yanî berçavê xwe dide û dibê ez ê hemî bistînim ê min e. Bi wê jî hewldanê me heye. Em çiqasî yanî hewldanê me yan mîkanîzmekî tu tiştekî hebe ku em karibin ew şer rawestînin, em bi rengekî aştiyane li Rojavayê Kurdistanê em bi hev re jiyan bikin, em wê dixwazin. Bi wê jî ew pişinyarekî ji fermandarê Qesedê Birêz Mezlûm Ebdî gotiye, gotiye em amade ne ku Kobanî bê çek bikin. Lê bê çek ne ku manê em xelkê Kobanî bê hêz bihêlin. Bê çek demek gerek e hêzên Emrîkî jî li hundirê Kobanî bibînin wek çavdêrê ku tiştekî li ser xelkê Kobanê neqewimê ew yek e. Ê din jî asayîş hene, polîsê hundirîn hene, yanî quwet emniyê ê hundir hebe, ev hemî heye. Lê gerek e hebûnê Emrîkî jî li wê derê heye. Ev jî pişinyarekî bû, yek ji wê pişinyarê me got ji bo em naxwazin şer çêbibe. Emrîka jî merayê vî alî de lê gerek ew jî yanî Tirkiye qane bike û ez texmîn dikim heya niha helwestê Emrîkî rastî gelekî kar dike ku ew şer neqewime çimkî ew jî ne ji bo berjewendiyê Emrîka niha ku şerekî nû li Sûriyê biqewime ew naxwazin. Eger Tirkiye êriş bike, li gorî yasayên navdewletî em dizanin ku destdirêjiya li ser welatekî din bi bawer rewa vê demê helwêsta desthilatdarên niha yên Şamê bi diyarkirî jî Tehrîr Şam dê çi be li hember Tirkiyê û gerek çi be? Yanî niha wek heye Tehrîr Şam li Şamê ye, niha bûyî wek desthilatdarî ye û ew gerek e parastinê gelê Sûriyê û erdê Sûriyê û xakê Sûriyê bikin. Gerek ew niha helwestekî bide Ji Tirka re bêjê ku êdî bes e, niha hikûmetekî nuha ava bûye, hikûmetekî demkî ye niha ava bûye, lê em jî berpirsyarê erdê Sûriyê tevahî gerek e em em nehêlin Tirkiye jî têkevê erdê Sûriyê. Gerek wilo bibe. Lê ez yanî em em wêsa hêvî dikin. Lê wek hûn dizanin hikûmetê ku li Şamê niha gelekî hîn pirsgirêkin hene. Pirsgirêkên aborî hene, pirsgirêkên gelê hene, pirsgirêkên emnî jî hene. Yanî heya niha pirsgirêkê çawa avakirinê bidê, yanî hîn nûh teslîm bûye. Bi wê jî ez dibêjim yanî hêzên navnetewî gerek vana niha alîkar bibin û bi tirka re kar bikin ku ew şer Niha ti carî li Sûriyê bisekinî û ti carî neqomên û derî. Ne berjewendiyê Amerîka û ne li berjewendiyê Ewropa û ne berjewendiyê dewletê Ereb e ku Tirkiye têkevê parçekî ji dewletê Sûriyê bigirê. Her wiha jî tehdîdê DAIŞ, tehdîdê terorê DAIŞ heya niha hîn li hundirê li Hesekê, li aliyê bajarên Bakurê Rojhilatê hene hîn hene, hepsiyê hene, hepsiciyê wan hene, 12,000 kes hene, li kampê holê zêdetir ji 50,000 hene, vane ê çawa bikin eger êrîşekî çêbû. Ev hemî xeterekî tînê bi xwe re. Bi wê jî her kesekî naxwazê ew şer biqewimê, bi wê jî hewldanên hene neka him Ewropî him Emerîkî ku karê rawestîne. Belê, ez pirsekê di derbarê navxweya Mesedê jî bikim. Encûmena Sûriya Demokratîk, piştî ku rejîma Esed roxiya û desthilat hate guhertin, tu cudahiyek yan jî tu guhertinek di nerîna erebên hevpeymanên we de çêbûye di nava Mesedê de? Yani em karin bi rengekî giştî bêjin, giştî erebên ku heta niha nav Qesedê û nav Mesedê ye, heya niha nirînê wan hîn berdewam û yek e. Lê eger em kê li ser grûbekî biçûk derketine li Dêrezorê, ew grûb jî berê Eynê wê grûbê ku dixwestin aloziyekî çê bibe li hundirê Dêrezorê û xuya bikin ku vana qebûl nekirine Qesedê yan Mesedê li derê, ew jî destên derva yanî vê re hene, bi alîkariyê Tirkan e, hêzên din jî hene bi wan re ku dixwazin pirsgirêkin li hundirê Bakurê Rojhilatê Sûriyê bikin. Dixwazin wek fitnekê nav gelê Kurd û Ereb bikin. Em jî dibêjin na. Heta niha bû 14 sal em bi hev re kar dikin. Ereb û Kurd bi hev re terorê DAIŞ li derê hilweşandin. Xûn bi hev re dane. Bi wê jî em nabînin ku tiştekî helwestekî xerab derket. Hemî helwestê wan heya niha piştgiriyê ev projeyê dikin. Dizanin çi jê dibe niha li Sûriyê. Rewşê Sûriyê niha hîn ne ne yanî aram e. Hîn yanî em nizanin pêşerojê çawa jê bibe. Erê niha her kesekî ça ye, her kesekî ça bûye ku hilweşandinê Esed çûye, erê lê heta niha pêşerojê wê rastî hîn ne pir zelal e. Em jî dizanin ew grûbên ku hatine Şamê heta niha li lîsteyê terorê ne. Gelekî xelkên hene na, gelekî hêzên Ewropî jî dibêjin yanî têkilî me em ê bikin bes ji bo em karibin Sûriyekî nû ava bikin û tim tekez dikin hemî pêkhatiyê Sûriyê gerek e Sûriyekî nû çêbibe tê de heye û hemî pêkhatiyên yanî ê ol jî gerek tê de hebe. Bo jî ew jî ew jî lê dinirin, ew jî muraqebe dikin. Ecebê ê ew karê wan ê baş be wê demê ê ji lîstê derxînin. Eger rastî dîtin tiştên gelek xerab çêdibe ez texmîn nakim yanî pêşa wê roja wê ê baş bê. Lê ez dibêjim beyanekî weke beyanekî daxiliyekî derket ji bo hemî ji eşîrên erebe derket û ev hemî helwestanê helwestê xwe bêrî kirin. Gotin em heta bi dawiyê em ê bi Qesedê re û Mesedê re û bi Xweseriyê Demokrat re em ê berdewam bikin û em cî beşekî ji Sûriyê re yanî helwestekî gelekî erênî û baş bû rastî. Gelek spas birêz Sîna Mihemed, nûnera Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê li Amerîkayê, ji Washingtonê ve tu bi me re bûyî.